Prensîpa 42yemîn, Kerema gerdûnî. Divê em ti carî peywara bengehîn a cesûsa ya ku ji hemî mirovan re xilas bike ji bîr nekin. Bengeha vê prensîpê çîrokeke încîlî ya naskarî ye ku em hemî pê dizanin. Nemaze eger em di malên xirîstiyanan de mezin bûne, çîrok çîroka zekata başgira kurt e. Mizgîniya Lûqa çîroka Zexyos rast tomar dike. Mizgîniya Lûqa 19 ji ayet yek heta 5 ji vîna Zexoyas bi Îsa re. Hingê ew derbazî Êrîhayê bû û di Êrîhayê re derbaz bû, bi bejna xwe kurt bû, ew pêş da bezî ji bo ku wî bibîne hilkişiya ser dara hinarê, ji ber ku ew ê di wê riyê de derbaz bûye. Wî li jor nihêrî û ew dît jê re got, Zexayos, bilezîne û were xwarê, çimkî divê ez îro li mala te bimînim. Bajgir di dema Îsa de gelek dewlemend bûn û hikûmeta Romayî ew kar dikirin û gelek ji wan jîhû bûn, bi taybetî ji herêma Jîhûstanê di nav civaka Romayê û desthildatariya wê de. Qanûna bajgîran ew bû ku li ger mîaş dihat û milkên madî tiştên ku ji hikûmeta Romayî dihatin xwestin bijivîne. Piştî wê wekî ku hûn dixwazin berhev bikin û ev derî vedike ji bo şantaj, sextkarî û xiyanetê bajgiran. Ji vê yekê sûd wergirtin û mujeyên wan de qet zêde bûn. Meselê pêş de çû û ew bû di rêza serekê bajgiran û bin destê wî de komekî bajgiran hebû. Wî li ser Îsa bihîstî bû, lê ew kurt bû û nikarîbû wî bibîne. Îcar wî çi kir? Îcar ew bi pêş de bezî. Hilkişiya serdara Henarê da ku wî bibîne. Çimkî ew ê di wî jî de derbas bûye jêr. Ji ber ku divê ez îro li mala te bimînim. Piştî wê em ê serpêhatiya rizgariya zaga û fêmkirina wê çiqasî pêwîst bibînin. Mizgîniya Lûqa 19 ji ayet 6 heya niha, Tista rizgariya Zekka. Îçar Îsa bi lez da ket xwer û bi şahî ew qebûl kir. Û gava hemû wan ev yek dît, bi tepît kirin û gotin, Ew çûyê ba gunehkarekî. Zexyas rawesta û ji Xudan re got, Vaye ya Xudan nîvê dewlemendiya min diçe feqîran. Û eger min sûcekî li hember yekî kiribe, ez ê wî çar qet vegerînim. Îsa jê re got, Îro xilasî hat vê malê, çimkî ew jî kurê Brahîm e. Ji başgiran nefret bûn û ji ber vê yekê em peyva başgîr û gunehkar bi hev re di mizginiyê de dibînin. Mirovan dest bi rexnekirinê kirin û gotin, Ew bi gunehkarekî re dipeyive û wê bikeve mala wî. Lê Zexayos çi kir? Hingê Zexayos rawesta û ji Xudan re got, Vaye ya Xudan, ez ê nîvê mala xwe ji belangazan re vegerim û eger min xapandinekî li yekî kiribe, ez ê çar qetan vegerînim. Û Îsa jê re got, Xilasî nebe hatiye vê malê, çimkî ew ji kurê Brahîm e. Em bi bîr bînin ku zekat ji ber ku wî pereyê xwe da feqîran û ne ji ber ku wî perê li kesên ku şantaj dikirin vegerandin, xilas nebû û jiyana herheyî mîrat bû, wî di encama îmanê de tiştekî wiha kir û dema ku Îsa got, Çimkî ew ji kurê Brahîm e, ev delîl li ser riya ku wî pê bawer dike û bigihîje xilasiyê. Tê bîra te ku tu çawa Brahîm xilas kir, tişta encama nimiya wî tê bîra we. Romayê 4 ayet di du sê dibêje, Serpêhatiya rizgariya Brahîm. Çimkî eger Brahîm bi kirînan razdar hatibe razdarkirin, tiştekî wî heye ku pesnê xwe bide, lê ne li ber Xwedê. Çimkî nivîsara pîroz çi dibêje, Hingî Brahîm ji Xwedê bawer kir û ew jî wî re razdarî hat hesibandin, em dikarin bêjin ger Zexayos bi kirînan razdar bûye, Wê demê tiştekî wî heye ku pê pesnê xwe bide. Lê ne bi Xwedê, çimkî nivîsara pîroz çi dibêje? Brahîm ji Xwedê bawer kir û ew ji wî re razdarî hat hesibandin. Di peymana kevin de jî ti kes bi kirînan negihişt jiyana herheyî. Helbet tiştên ku em nizanin wan nizanîbû lê bi baweriyê wan tiştên ku li pêş bû ji dîtin tevî ku wan fêm nekir. Xwedê wekî ku bi Brahîm re kir, baweriya wan bi rûmet kir. Ji ber ku Brahîm hatina Mesîh fêm nekir û tiştê ku wî dizanîbû ev bû ku Xwedê soz da wî ku beriya dondana wî de tevahiya cîhan pîroz be. Ev tov Îsa Mesîh e. Û Xwedê jî bi keremê di jerbandina me de heman baweriyê didê me, dema ku em vegerin ser xaçê. Wekî ku Romayî 5 yek dibêje, piştî ku wî got ku Brahîm ne bi kirînên xwe an ji ber ku ew sinet bû xilas bû, Romayî 5 yek xilasiya me dijerbîne, ji ber vê yekê ji ber ku em bi baweriyê rastdar bûne, bi saya Xudanê me Îsa Mesîh bi Xwedê re aştiya me heye. Em çawa bi baweriyê rastdar dibin, kî ewle ye? Di Cesûsa de em dizanin ku ew mir û ji nav miriyan rabû û baweriya me bi mizginiya Cesûsa tê danîn. Gava ku em vegerin xaçê û bi baweriyê em jiyana herheyî distînin. Ji ber ku em bi baweriyê rastdar in, bi saya Xwedanê me Cesûsa Mesîh bi Xwedê re aştiyê me heye û aştî bi Xwedê re tê vê wetayê ku dijminahiya ku gunehê me afirandiye Ji holê tê rakirin û Xwedê me wekî zarokên Xwedê di Mesîh de dibîne. Û gunehê me êdî me ji Xwedê vediqetîne. Ji ber ku em di zayîna duyemîn de gava ku em bi Mesîh bawer dikin, aştiyê bi Xwedê re dibînin. Piştî xilasbûnê em aştiyê Xwedê ji ber aştiyê xwe ya bi Xwedê re bi saya Xwedan Cesûsa Mesîh jerbandin. Em bînin bîra xwe ku ev peyva Xwedê ya ku dibêje, Xeman nebin, lê di her tiştî de bi dua û lava û bi şikiriyê bila daxwazên we jî Xwedê re bên zanîn. Di rojên pêş de dilê xwe û ramanên xwe biparêzin. Bijîn Îsa. Xelkê di duyan jî heye ku em ê behsa wê bikin, çimkî me qala çîroka xortê dewlemend kir, yê ku hat ba Îsa û jê pirsiyê ku divê ew çi bike ku bibe mîrasê jiyana herheyî. Ê çar Îsa deh emir jê re gotin û wî xort got ku wî ew di jiwaniya xwe de nas kir. Belkî bi van gotinan xwe dixapand ji ber ku ev gotinên wî bûn, ez standarekî pir bilind diyar dikim. Hingê Îsa jê re got ku wî tiştek di Lûqa 18 ayet 22 de winda dike, Mizgîniya Lûqa dewlemendekî din jê re got, Li ezmanan xeziniya te heye û were û li pey min were. Îsa ev bihîst û jê re got, Tiştekî te ji kêm e, her tiştî xwe hilde û bide belengazan. Çima Îsa ev yek ji Zexayos re negot? Ji ber ku tê firotin. Mal û milkê we û parvekirina we li feqîran ne wesiliya rizgariyê ye. Îsa xort dijerbînin û dizanîbû ku ew ji Xwedê zêdetir ji tiştên xwe yên madî hez dike. Şagirt şaş man, çaxê Îsa got, Çiqas zor e bona yên ku perê wan hene, bikefin Padşahiya Xwedê. Îcar şagirtan jî pirsî, Îcar kî dikarê xilas bibe? Bersîva Îsa ji jiyana Zixewz re zelal bû, Wekî me dît, çaxê wî got, Tiştê ku bi mirov re ne mumkîn e, bi Xwedê jî dibe. Cudahiya çîroka xortê dewlemend û Zexayos ev e ku Îsa ji Zexayos nexwest ku hemû tiştên xwe bifroşe û bide belangazan, ji ber ku ne ya girîng ew e û çi ji wê bê xwestin wê betal bibe, ew ê bibe başger. Esasê peyama Îsa eynî wek eslê peyama Yuhennayê îmadkar bû dema ku ew hat û di Lûqa sisê 12 de îmad dikir. Mizgîniya Lûqa sisê 12 û 13 bersîva Yuhennayê îmadkar ji başgiran re û başger ji hatine ku îmad bibin û jê re gotin, Mamoste em çi bikin? Û wî ji wan re got, Na, bijivînin, ji ya ku ji we bo hatiye ferzkirin zêdetir e. Bi gotinekî din, li pey min biçe û di şopandina xwe ya Îsa Mesîh de dilsoz be. Ev hînkirina Îsa ye ji bo me hemûan, dema ku em li pey Mesîh diçin, divê em bi rêpûkekî bişopînin wî û guh bidin wî, beyê ku em di jiyana xwe de bi hebûnên xwe an tiştên din re çi bikin. Ne heya ku em xilas bibin, lê wekî encama rizgariya xwe. Ev çîrok ji bo hemû mirovan çîroka rizgariyê ye û ji ber vê yekê prensîp dibêje, Kerema gerdûnî divê em ti carî peywira bengehîn a cesûsa ya ku ji hemî mirovan re xilas bike ji bîr nekin. Lûqa piştrast bû ku em dizanin ku xilasî ji bo belengazan koran yên bi nexweşî û kotîva girêdayî ye û him ji bo dewlemendan. Ji ber ku me hemûan guneh kir û ji rûmeta Xwedê bêpar man û ji ber ku meaşê guneh mirin e, lê diyariya Xwedê jiyana herheyî ya di Mesîh Îsa de bi baweriyê ye. Ev me didê pirsek ku em lê bihêzirin û bersîvê bidin. Gotina Cesûsa ya ku ew hat ku li tiştê winda bigere û xilas bike. Çawa ji hemî bawermendan re dibe handakekî ku beşdarî mizginiyê bibin? Di seranserê Mizgîniya Pîroz de pênc tiştên bingehîn hene ku divê em beşdarî wan bibin da ku peyama Mizgîniyê pêşkeş bikin. Ku ev pênc pîvanên Mizgînê ne. Tişta yekem hebûna me ye, em çawa dijîn û çawa bi hev re wekî bawermend bijîn. Ê di dua Îsa ev bû ku em ji bav re bibin yek. Armanc ew e ku ew dinya re Xwedayê bi rastî Îsa ji Xwedê ye. Jiyana me, yekîtî û hezkirina me ji hev re bingehek e ku em hemî peyama mizgînî ya Îsa ragihînin. Derbarê vê ramanê de Doktor Francis Schaeffer tiştek xwe got û jê re got, Parastina dawî an em çawa nîşanî cîhanê bidin ku Îsa Mesîh Xwedê ye, gava ku em bi hev re bibin yek, çawa ku em bi bav re bûne yek. Tişt an pîvana duyemîn ev e ku berî her tiştî em biçin civatên xwe yên heremî. Petrus Şand jî got, Her gav amade bin ku bersîva her kesî ku ji we dipirse sedema hêviya ku we heye, ango em di civata xwe de wekî bedena Mesîh, wekî ferdên Xirîstiyan, wekî malbat û wekî zewicî dijîn. Bi awayekî ku mirov hêviyê di nav me de bibîne, divê em tam amade bin. Wext ê ku ji wan re şirove bikin sedema vê hêviyê. Pîvana sêyemîn vehustin e. Mirov hene ku his dikin ku Xwedê gazî wan kiriye ku dev ji civatên xwe berdin. Ev îtîsînan e, ne qeydek e, ji ber ku dema ku pîraniya me di Mesîh de bawer dikin, em di civata xwe de jiyana xwe de didomînin. Lê yên ku hez dikin ku divê ji civata me derkefin, wê demê berpirsiriya me ye, ger em bi rastî jêhatî bin, em wan bişînin, alîkariya wan bikin, wan teşwîq bikin ku derkefin. Pîvana çarem dayîna ye, ji ber ku ev kes çawa dikarin bêyî alîkariyê û piştgirî herin û xizmetê bikin. Divê em hemû beşdarî danasînê bibin. Dêra Fîlîpî mînakekî dane ye ji ber ku ew yek ji dêrên yekem yên Meqdûnî bû ku piştgirî da Pawlos û hewcedariyên wî yên aborî peyda kir da ku ew bikaribe mizgîniya Mesîh temam bike. Ev mirovên mîna me yên ji dawiya dinyayê ne û em di jiyana wan de xwedî rolekî awarte ne, dema ku ew komîsyana mezin pêk tînin. Ez bi Xwedê sond dixwim, ez her tiştê ku diçe kê dişîne û kê didê bala min dikişîne. Pîvana pêncem ew dawî nimêj e û nimêj jî ya serekê û kilîmîk. Pêvanên wê bûn çûn, şandin, dan û dua. Pawlos di nameyên xwe de duaya Xwedê dikir û heqa Pawlos hewceyê dua bû. Hingê em hemî hewce ne ku em ji Xudan Îsa Mesîh re dilsoz bin. Em vê prensîpa zelal a di çîroka Zexayos de carekî din bi xurtî vedibêjin, Kerema gerdûnî divê em ti carî peywîra bingehîn a Cêsûsa ya ku ji hemî mirovan re xilas bike ji bîr nekin.